Bazênê tavê hilmiştê nizanê do bazênê tavê hilmiştê rêwênikî yo ji rêka hiştê. Herêma Koçeran kevnetora kurdî navdar e, bi taybet stranbêjî û yek ji wan stranbêjan Rêzdar Qasimê Şero ye ê ku ji zaroktiya xwe ve bi stranên kurdî yên koçeriyê resen pabend e. Heta wek îro bûye jêderek stranan ji gelek evîndarên stranbêjiya kurdî re yê ku berê xwe didinê lê guhdar dikin û jê fêr dibin. Her wiha gotinên wî tomar dikin ji ber ku gelek ji stranên koçeran hatin windakirin û ji bîr kirin. Nexasim dema ku xwediyên wan koça dawî kirin. Gelek hewîn zanîn bêjin wekî Sofî Husênê mamê min hemiya dizanî. Ev ev gotin be me ji wa digirtin. Vêca wek tişta Ji rejîmê me newîrî. Me xwe dikir xaniya de û me dikir rejî nûga me digot yaxî ma me karî bêje. Me bigotiya em ê re ê me bûn helakê. Me nikarî bêje. Ji vê yekê kamêra tune wî mesela hingê û wextê bigirin jî taban me sîngê xwe de digirt. Me me jîlgî jîlgî digirt heta giya vê derê jî heta giya niho. Yek ji wan şagirtên Qasimê Şero hunermendê ciwan Hisênê Temir e, yê ku niha bûye mamosteyek di navenda Pargîn de ya parastina çanda koçerî li vê herêmê û stranên ber bi windabûnê ve vejîn dike û yê heyî nûjen dike û zarokan li ser wan perwerde dikin. Û di nav gundên wan de jî digerin gotinên stranên kevnare ji kesên temenmezin digirin û qeyd dikin û piştre wan dikin klîp û diweşînin. Te dît çanda koçeran, çanda koçerê mîran cudayê hemî çandan e. Ji ber ewqas civak û ew mirova kom dibîn hemû qirka xwe de pêk danîn. Ti aletê muzîkî tune wî, hem jî bilindkirin, hem jî rewehe û hem jî heqê wê û qafîleya wî çêbi. Qene ewqas xweşbîna wê çêbi. Ev tiştê ev yek jî. Di jî çi dikirin? Dema ew mirov gudi kom dibîn ne jin û mêran jî gudi ra digotin. Taybetên berê gudi. Du saet û sê saetan digotin û ew qas kê kêfa mirova jî dihat kê ew qas hingî te dî xweşî jî hewî. Ser çi gotine? Ser hesabê salê gotine. Ser steya gotine. Ser rojê gotine. Ser kona gotine. Ser çûna zozana gotine. Ser def û dehl û kaniya gotine. Ser war û warkozê xwe gotine. Ser hemî tişta gotine. Nehiştine ne wan dabi ne ti. Çi kirine kirine stran û gotine. Hejmarek berçav ji nifşên nû yên herêma Koçera xwe li navenda Pargîn digire di kevnetora kurdî de fêr dibe û heta radeyek berçav encamên serkeftî bi dest dixe. Ev nêzî salekê ez têm saziya Pargîn, ez xwe fêr dikim stranên koçerî, pêwîst e em xwedî li çanda xwe derkevin û stranên dayik û bavê me neyên windakirin. Wek hatiye naskirin ku hunera koçerî ya botanî bi hemû cûreyên xwe ve bûye egerek ji xwertkirin û parastina çanda kurdî re. Ji loma gelek stêrkên hunerî ji vê herêmê diçirisînin. Cîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Herêma Koçeran.